Her çax û demê û xweş bên guhdarên hêja û delal em careke din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketin nava bazara Dirbêsiyê jî dibêje li ber agirê nemerdan rûnenên. Niha jî em ê nerînên welatiyê xwe bigirin gelo ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ser çava, silav û rêz. Ser çava. Tu çawa yî, tu baş î? Baş î, hûn sax bên. Sax be. Berî her tiştî em te nas bikin. Ez Mihemed Salih im, ji mir dibên bavê Egîd li Gola. Ser çava birayê Mihemed Salih. Tu çawa yî? Halê te çi yî? Elhemdulillah, hûn sax bin. Sax be. Xwedê bikin inşallah daymen baş bin. Sax bin, sax bin. Birayê Mihemed Salih gotinek me pêşiya heye. Gotina me jî dibêje li ber agirê nemerdan rûnenê. Ev çi mana vê gotinê? Yanî însanekî baweriya kesî tê tune. Ha ha. Tu hêviya jê nekij biya. Ha li ber rûnenê yanî kesê ê ne qenc bê divê pêr nemeşê. Yanî tim bi başar bimeşê. He. Ev bandora xwe li me re bike. Erê bandora xwe li me re bike ji barî tu pêr bimeşê tu dibe hevalî wî. Gelekî spas saeta te xweş mala te ava. Te xweştir û qenata we ser sera û ser çava silav û rêz ji we gişa rê. Merheba. Ser çava tu xêr hatî. Xwedê xêrê te tu çawa yî? Baş sax bî Xwedê bi we re bê serkeftî bin bi xêr û xweşî hatin. Berî her tiştî em te nas bikin. Mehmûd Îso xelkê Kobanê me vê derê Dirbîsiyê rûdinim. Wey ser çava birayê Mehmûd. Çawa yî halê te çi yî tu baş î? Baş sax bî Xwedê we biparêzê û ji we re serkeftin bê. Sax be. Ya bo gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje. Li ber agirê nemerdan rûnenê. Ev çi mana vê gotinê? Mana xwe însan ê nemerd ew çi însanê nemerd bê yanî ew nikanê parastina xwe bike heta parastina xeyrê xwe jî bike. Ku însanê nemerd ku tiştê ew qinciya bi te re bike bi ku tişt li dû wî hene nikanê xwe biparêzê ma kê çi xwe bidê benda wî ye û Ew kê çi parastina xwe bike, çi a xeyrî xwe bike. Ew yanî bawerî pê nayê. Ne, ne bawerî pê tê û ne ti kanî pişta xwe pê girêdî û ti bawerî pê nê. Ti ewa wî yanî tune tişî qet pê nabe ku ew te jî biparêzê, xwe jî biparêzê. Belê, yanî gerek mere dûrî kesê wilo keve. Ev der dûrê kesê wilo keve wa didiyan jî yanî çi însanê bi te re qincî kir tê tê bi dû wî tiştî tê bifikirê paş qincî çi heye li paş qincî çi heye kê bo çi qincî kir yanî ev nav demakî ev ê Erdoxî nevala re got wîn em eweke çêkin em agir bestekê çêkin û em Dest pê bikin ew bi xwe tiştek li dû wî heye, tirsek li dû wî heye heta dixwaze te te bixopîne. Ew dixwaze te bixopîne. Ew çi însanê nemerd ew tiştek li dû wî heye gerek xwe jê biparêzî. Yanî va ewa agirbesta Erdoxîn û va çaxê dest bi aşîtiyê dike û dest bi ewê dike ez bi xwe Tişt ne li dûr dibînin. Ew ne cî xwe de ye. Ew ew hîmaya xwe dike û bi me dike nê kê me bixapînê. Ji me re dem hatiye ew kê me bixapînê. Belê. Yanî gerek hayê me re ji me re hebe ki me re neyê xapandin. Ev e. Neyê xapandin. Ne nû va wextî ku dem hatî û ku te nê werî xapandin dema te çû û te te ziman jî hinda kir û te miletek hinda kir. Xwe gerek te pê nexapî. Tu zanibî ku 40 dû wî heye. Gotina min va ye. Gelekî spas ya bo saeta te xweş, mala te ava. Xweşî hatin ser çavê min, serkeftin ji we re û ser çavan. Merheba. Wala ser çave mala. Çawa ya bo çi halê te yî? Sax be Xwedê ji te razî be. Elhamdulillah bela hûn sax bin. Siheta te çilo yî baş? Elhamdulillah. Xwedê bike law înşallah daymen baş be. Xwedê ji te razî be, sax be. Berê her tiştê em te nas bikin. Navê me Muhammed Şerîf Ebdo ye. Wey ser çava ya bo. Ser çava ya ehlen ve sehlen. Gotinek me pêşî heye bo dibêje li ber agirê nemerdan rûnenê. Ev çi mana vê gotinê? Li ber agirê wek bê rûnenê ya wê merov bişewitînê ya wê merov biqedirînê wê derbekê merov wek mehr. Bê amniya mehr tune ew jî amniya wan jî tune ye. Merov wek wana dûrî wan here. Bera merov nêzîkî wan nebe. Eno dijmin e tê hesêb. Belê rast e. Ne werê. Gelekî spas saeta te xweş be. Çavê we ahla û sehla. Saeta we xweş be. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin. Ji bo gotina îro em pê de ketibûn nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje li ber agirê nemerdan rûnenê. Bêguman însanê nemerd yanî însanên ne camêr, însanên çi sîfatnên ne baş hebin li ser wan tê tebqandin. Ji ber wê divê li ber agirê wan rûnenê. Ji ber ku ew însanê nemerd bêguman hetmen yanî wê tiştek ji te re veşartibe. Ta ku ban te dikir bê were li ber agirê min rûnê, êdî belkî gayetek li dû wê hebe, dibê ku tu xwe jê biparêzî yan jî tihayê te ji te hebe. Him jî însanên nemerd dema ku tu li ber agirî wî rûdinê û yan jî tu pêr dimeşi yan jî tu pêr dan û stendinê gelekî dike, nerînekî ne baş jî li ser te tê girtin. Êdî ji ber ku ew xelk bi xwe wê bibêjin heger ku bi ne ku wek wî ba wê ne pê re ba. Yanî ev gotin bi rastî gelekî wata wê heye. Ev ji ber wê dibêjin li ber agirê nemerdan rûnenên. Ji ber ku ille wê rojek were tê bi wî agirê wan bişewite. Ji ber ku xapandinek li dû heye yan jî haziriyekî ne baş ji bo wê heye. Ev bû guhdarê me gotina em pê daketibûn. Li benda me bin hetanî gotinekî nû û xelekekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînîn di nava xêr û xweşiyê de. Xatirê we.